تماشاوانên hêja mijarê em berdewam dikin 58 konferansa asayişê ya navnetibeyî li Münşenê jiyan Umer endamê parlamentoya Berlînê ya Almanya mêvanî min e kekê jiyan dem baş destpêkê de dixwazim bizanibim rola Herêma Kurdistanê di parastina asayişa rojhilata navîn de û navçeyê de li Almanya qada navnetibeyî raya giştî de jî çawatê nirxandin dîtinê hate bikir. روج باش ji bo we û ji bo Kurdistan 24 bi rastî ev konferans îsal demekê de tê damerezandin got gelek pirsgirêk Ewropayê pirsgirêkê ewlehî li Ewropayê jî têne serçavbê tiştê li ser sînorê Ukrayna çê dibe li ser sînorê Belarusya jî çê dibe penaberê ê got ji ber çend hêvekî li wir sekinîne û hikûmeta Belarusya jî bi kar têne li dijî Ewropa ji ber wilo pirsgirêk vê carê pir in û gelekin û kar jî gelek ji ber wilo jî 600 kes hazir bû vê carê gelek wana kesê wezîrê derveyê dewletê Rojavana kesê ji Amerîka hatine wezîr derveyê Amerîka hatiye Blinken hatiye lê ê got nehazir e vê carê Rûsyayê ji ber ku em dizanin krîzek heye navbera Rûsya û Yekîtiya Ewropa û Amerîka de sal. Kekê jiyan Herêma Kurdistanê beşdariya wê bi taybetî jî serokê Herêma Kurdistanê û serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê di konferansek wisa giring de tu çawa de nirxîne? Ez dibînim amedbûna Herêma Kurdistanê bi serokwezîr û bi hikûmetê jî û bi seroketiya Kurdistanê gelekî tiştekî baş e ji ber got didê xuyakirin got Kurd jî şerîkin bi va dewleta re wexta got biryar tê standin wexta got guftûgo li ser ewlehiya dinyayê çê dibe em dizanin jî Herêma Kurdistanê Pêşmergeyê Kurdistanê roleke pir mezin leyîstin şerê dijî Daişê de ê ku çil dewlet bûbûne koalîsyonek ji bo ku şerê hêna bikin bêhtirî şerê ê ku dijî Daeş bûyî li ser Herêma Kurda bû li herêmê Rojava û li başûrê Kurdistanê bû û her wiha heta niha arîkarî tê danîn ji bo Herêma Kurdistanê û ji bo Pêşmerga ji ber wilo ez dibînim me gelekî giring e got Herêma Kurdistanê di konferansê wisa de ê got biryarê li ser ewlehiya dinyayê têne standin tê de hazir bin di nerîna me de gereka pirsgirêk ne ew bê bes em çek bistênin wexta got xeter li ser Herêma Kurdistanê çêbê yan li ser axa Kurda çêbê gereka em bibne weke hevşerîkê va dewleta em dizanin niha nemûne tiştê got li Ukrayna çê dibe çek tenê wê nekaribe hemberî dewletna mezin yan hêzna mezin bisekinê gereka şerîkê Kurda di nav va dewletê Rojavayî de dewletê Ewropî de şerîkatîka kûr û dûr hebe wê ew îşçek jî giringtir e bi rastî va krîzê got çê dibin li dinyayê de. Başa kekê jiyan niha terör bi taybetî li rojhilata navîn hêzên tundrew Daeş ku metirsiyek ne tenê ji bo herêmê ji bo tevahiya cîhanê jî di têkişkandina Daişê de rolek serekeya Pêşmergeyên Kurdistanê hebû girêdayî vê yekê li gora bahweriyeta erka cîhanê taybetî jî Rojavaya Ewropayê Yekîtiya Ewropayê Almanyayê di piştgirîkirina hêza Pêşmerge Herêma Kurdistanê de çi ye? Bi rastî gereka ev piştgirî berdewam bike û wezîra derveya Almanya Annalena Baerbock jî û her wiha wezîra dîfa jî ya Almanî ji beriya çend heftekî gotin jî wê alîkariya Almanya û ya NATO ji Herêma Kurdistanê re bi taybet ji Pêşmerge re wê berdewam bibe ji ber got xetera a got Daeş heye li wir hîna xilas nebûye. Lê ez dixwazim bêhtir bêjim ez bêjim
داعش إيصال أفجبريا چەند ساڵێکی دەرباسی هەرێما کوردستانی بوو دەرباسی ڕۆژهەلاتە نابین بوو خەتەرێک سەر ملەتی وێ دەرێت تەوی چێکرد هەگەر ئەو شریکاتیە ناوبەرە هەرێما کوردستانیدا ناوبەرە پێشمەرگادا و هێزی ناودەوڵەتی هێزی ئەوروپا ڕۆژاوا و هێزی ئەمریکیدا نەبانە وێ منەکاریبانە وێ دنیای جیهان وێ نەکاری بە شەڕێ داعش بووی ڕەنگێ ئەفەکتیڤ بووی ڕەنگێ باش بکن و وینا بدنا عدەی وەختێکی گەلێکی گندا ji ber wilo em her wa li bêderê li Ewropayê dibêjin gerek şirîkê me êl Rojhelata Navîn şirîkna herdem şirîkatiya me bi wana re berdewam bê ne di wextê krîza tenê de piştî krîzê jî û ji berî krîzê jî gerek ev şirîkatî berdewam bê gerek çek û hêzê wana amade bin heger tiştek wisa çêbû êrîşeka ji vî rengê got çêbûyî weke êrîşa Daişê ew herêm amade bê jî ji ber کێکێ ژیان وها هەرێما کوردستانی دووارەی ناوخۆیی de ji xwe xwedî asayîş ewleyî aştiyeke civakî ku li herêma Kurdistanê heye bêguman di peywendiyên xwe herêmî de jî bi taybetî li gel welatên Rojhilata Navîn herêma Kurdistanê niha rolek berçav heye herî dawî seredanên Serokvezîrê herêma Kurdistanê bû welatên kendavî û giringîdana peyvendiyan li gel herêma Kurdistanê duwarê asayîş û ewleyiyê de di asta yekem de gelo cîhanê û welatên Rojava ev yek têgihiştine ku herêma Kurdistanê dikarî rolek sereke di asayîş û ewleyiya aramiya Rojhilata Navîn de bilîze. براستی دەدیت دەستورە عراقی دەتێ خویاکردن هەرێما کوردستانی پارچەکە هەرێما فێدرالیە عراقی ji dewleta عراقی ji ber wisa wextê ku kar têkirin herêma Kurdistanê re bêhtir di aliyê koordînasyonê de yanî tensîqê de jî bi Iraqê re çêdibê lê di nerîna min de heger herêma Kurdistanê ev rola gotleyîzê bi aliyê Ewropî re bi aliyê Amerîkî ve bi rastî bi gelekî meztir ji rola got Iraq dileyîzê tevlî got baweriya dewletê Ewropî û Amerîka jî bi herêma Kurdistanê bi pêşmerga bi şirîkatiya wana buwa re tê bêhtir baweriya wana bi şirîkatiya bi Iraqê tivametî re ji ber wilo di nerîna min de gerek di wî alî de were karkirin şirîkatîka yanî di aliyê rêya Iraqê re çêbe lê divê herêma Kurdistanê jî hazir bê di va konferansê çêdibin peywendî berdewam bikin ji mafê destûra Iraqê dibînê ji mafê herêma Kurdistanê got ew jî danûstandina bikine di aliyê ewlehiyê de di aliyê asayîşa navdewletî de ji ber wilo gerek e ew vê derfetê jî bi kar bêne Kurdistan û peywendiyê xwe ba dewlet Spasiyat etkim endamê Parlamentoya Berlînê ya Almanya Jiyan Umer ku ji Almanya tu meyvanê.